استاذ حاج عيسى. آلاف من شعبنا أصبحوا مهاجرين. Miletê Kurd dilê wan wilo bi hevdû yek bê laşê wan û ev xwînaya navmehilê ev rezîlbûn û pîs. Tê hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê re û sersaxî ji. Ji ev komkujiya ku derheqê miletê me li Amûdê bû, ev dijminê hovane ê ku ev xortê çelengê qehreman kuştin, xwestin ku îrada miletê Amûdê bişkînin, xwestin ku îrada kurdayetiyê bişkînin, xwestin ku dengê azadiyê li Amûdê vemrînin, lê belê em ji wan re dibêjin na û hezar carî na, Amûdê dîrokek wê heye. Di hemû şoreş û serhildanê Kurday ê ku çêbûye, dîroka Amûdê hîn ji dema ku Fransa li Sûrî bû xwedî dîrok û bandor bû, rewşek miletê Amûdê hebû. Rolek wê giring di şoreşa Sûrî hebû, bajara yekemîn bû ku miletê daketin xwe pêşindana û timsalê Beşar jikenandin. Rolek wê giring di 12 Adarê de hebû gelek qurbanî danîne. Em dibêjin ew Amûd ji ber Amûdê cê kurdayetiyê yê, cê berxwedanê yê, cê tekoşînê yê, cê kurdayetiyê yê wê Amûd bibîne, ti car û ti car serê xwe ji ti carî ji dijmin re netewandiyê, serê xwe ji kurdayetiyê re tenê wê bitewîne, em dêjin xwîna van şehîda li erdê namîne, bi xwîna wan wê darê azadiyê bên çandin, bên avakirin, wê Kurdistanek pîroz çêbibe, wê azad çêbibe.